ئەم چی بکن؟ ما شریعت چت بێژە تە شریعەتێدا چت خوێنی ji xwedê xwe hez bike bi hemû dilê xwe bi hemû canê xwe bi hemû himeta xwe û bi hemû hêşiyê xwe û ji cîranê xwe jî wek xwe hez bike. Te rast got wilo bika tê bijî Cîranê min kî ye? Ne ew leşker Ji bo Qeyser em çi bikin? Zilamek ji Orşelîmê da ket xwar çû bajarê Erîha. Ket destê rêbiran. Li wî xistin û nîvkuştî dev jê berdan. û kahînek bi wê riyê ve diçû. Gava wî ew dît di aliyê din re bihûrî û çû. Wî awayî yekî li vî jî hat. Wî jî ew dît û di aliyê din re derbas bû û çû. Di vê cek semeriyên ku hûn kêm dibînin dûre derbas dibû. Gava wî ew dît dilê wî pêşewtî. Çû bawî zeyt û şerab li birînên wî dan û ew girêdan. Dûvra wî ew li heywana xwe swar kir. Bir xanekê û lê bû xweyî. Roja din 2 dînar dan xweyê xanê û jê re got. Guh bide vî mirovî. Her tiştê te bêhtir lê sarf kir, gava vegerim ez ê bidim te. Vê ji hersiyan kîjan bû nêzîkê wî yê ketibû destê rêbiran. Ew wekî qencî lê kir. Hûn jî wilo bikin.